پنجشنبه بوو 20 هەیڤانەهان ji sala 2012 destên qirêj yên ku di hewlên berdewam de nej bo çinîna stêrkên ronîdar ji asmanê Kurdayetiyê di wê roja reş û nexweş de destê hovîtiya wan stêrka herî bironî ji asmanê bajarê Serêkaniyê bêhest û dilovanî çinî. Şehîd Mehmûd Walî bavê Candî, xebatkarê Kurd ew kesayetiya navdar bi dilsoziya xwe ji xelk û xaka welatê xwe re ku tûcaran li ser şaştî û nerastiyê û sitemkariyê bêdeng nedibû û ji ber wê yekê jiyana xwe di hejarî û xem û girtinê de derbas kir. Da di 20 heyvanehan de ji sala 2012 bi destê kolekî PYD hate gulebaran kirin. Li pêşdergehê Ofîsa Serêkaniyê ya Encûmena Neştîmaniya Kurdî li Sûriyê û tevlî nemirên xak û rêbaza Kurdayetiyê bû. Bavê Candî endamê emîndariya giştî ya Encûmena Neştîmaniya Kurdî li Sûriyê bû û di roja şehîdkirina wî de bavê Candî li pêş Ofîsa Serêkaniyê ya Encûmena Neştîmaniya Kurdî li Sûriyê bû ku kujerê wî xwe di nav xelkê de veşartibû karîbû bireve piştî encamdana wê tawana xwe ya reş. Mehmûd Walî bavê Candî ji dayikbûyê bajarê Serêkaniyê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Di heftê heyva pêncan de ji sala 1968 jî dayik bûye. Xêzandar e û bavê 6 zaroka ye, 3 keç û 3 kur û karê dirûtina cilan dikir û rewşawiya aborî xerab bû. Ku bi dirêjahiya temenê xwe bavê Candî karê siyasî kiriye û xebata wî berdewam bû ta roja şehîdbûna wî û ew necarekê bû ku şehîd bavê Candî ji aliyê rejîm û PYD ve dihat armanc kirin. Beriya şehîdkirina wî bavê Candî bi handanekê ji rejîmê ji aliyê kolên rejîmê wate çekdarên PYD li gel hevalê xwe bavê Bahoz hat revandin û bi tondî lêdan lê hate kirin ku ji kuştinê rêzgar bû û tevî wê yekê bavê Candî xwe neçemand û berdewamî bi xebata xwe kir ku bavê Candî ji wan kesan bûn yên bi sürüştiya xwe nikarin serê xwe biçemînin û ew in canê şoreşê yê tevgera Kurdî. Bavê Candî her wiha piştîvegera wî ji Herêma Kurdistanê ji bo xebateke siyasî ji aliyê rêbendeke hevbeş ya ewlehiya leşkerî ya rejima Esed û kolên wan çekdarên PYD li gel xebatkar İbrahîm Biro hatin girtin û veguhestin ji bo zindaneke rejîma Esed li Şama paytexta Sûriyê. Bavê Candî herdem nêzîkî ciwanan bû û mil bi mil bi wan re kar dikir û destê wan digirt ji bo gîhandina wan ji bo pirahêviyan bi rojeke baştûr ku tê de roka azadiyê roniya xwe berde ser jiyana wan û her ew bû damezrînerê tevgera ciwanên Serêkaniyê yên şoreşger ku ew tevger piştî şehîdbûna wî berdewam nebû. Şehîdkirina bavê Candî bi destên qirêjî dijminê Kurd û Kurdayetiyê şokek bû ji bo hemû Kurdên heskirê neştîmanperweriyê û bi hezaran tevlî cenazeya bi xakspartina wî bûn û gotin ji aliyê serkirdeyên tevgera Kurdî hatin xwendin ku hemiyan ew kiryar şermezar dikirin. Serbarî vedana konên behîdariyê li hemû bajar û bajarokên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ku xemgîniyê mîna hewrên reş xweberdabû ser welatiyên wê deverê û bêhteriya rêxistin û partî û şepêl û tevgerên Kurdî daxuyaniyên şermezariyê derbarî şehîdkirina bavê Candî belav kirin û tanaha salane salvegera wî têl darxistin. Bavê Candî çalak bû, mandî bû, rewşenbîr bû, xwedanerîn û biryar bû, rijt bû li ser mafê gel û welatê xwe, bi bawer bû bi pirsa millet û amade bû ji bo berevaniyê di ber de bike ta mirinê. Xwedan hişekî şiyar bû û têgihiştî bû û vekirî bû li ser danûstandin û diyalogê. Cansivik bû xelkên dora xwe bi pêkenînan bi xwevegirê dida. Wefadar bû ji gotina rastiyê neditirsiya û hevalê xwe bû û li paş laşê xwe yê lawaz hêzeke mezin veşart bû ku kesayetiyek birûmet bû û viyan bihêz bû. Şêrîn Kîlo.